Belê agahî deqe bi deqe ji me re tên. Ez ê niha ji we re daxuyaniyeke Mazlûm Ebdî bînim ser ekranê hûn dibînin. Li ser rewşa herêma Şehba û Til Rifat ku di bin destê Kurdan de bû berê lê êdî bi temamî ji destê wan hate derxistin kete destê Heyet Tehrîrî Şam. Fermandarê Giştî yê Hesedê Mazlûm Ebdî peyamek belav kir. Ebdî li ser platforma X ya xwe şexsî daxuyanî belav kir û got, Ew niha dixwazin Kurdan ji Til Rifat û Şehba bibin navçeyên aram li bakurê rojhilatê Sûriyê ku di bin kontrola Rêveberiya Xweser de ye. Mezlûm Ebdî dibêje, Bûyerên li bakurê rojavayê Sûriyê bi awayekî bi lez çêbûn, guhertin çêbûn, ji gelek aliyan ve jî Hêzên wan rastî gelek êrişên dijwar tên ji aliyê Tirkiyê ve dibêje, ji aliyê Cebhet Nusra ve, ji aliyê çekdarên opozisyona Sûriyê ve. Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk Mezlûm Ebdî dibêje, divê grafîk heye, eger grafîkê hûn bînin em bibînin. Behsa wê yekê dike, dibêje ew gelek rastî gelek êrişan tên ji gelek eniyan ve. Mazlûm Ebdî got, bûyerên ku çêbûn gelek rers çêbûn û ew ji aliyên civaka navdewletî daxwaz dikin ku bibin alîkar ji bo ku xelkê herêmê bi aramî bigihên cihê xwe. Her wiha got, hêzên hikûmeta Sûriyê û hêzên girêdayî hikûmeta Sûriyê gelekî şikestin ji cihê bû cihê ku lê bûn derketin çûn wan xwestin korîdoreke mirovî di navçeyên xwe Helebê û Til Rifat re vekin ji bo parastina xelkê ji komkujiyê. Fermandarê Giştî yê Hesedê eşkere dike ku êrişên grûpên çekdar yên ku Tirkiye piştgiriya wan dike ew korîdor qut kirin lê hêzên wan bi qehremanî berevanî di ber gelê Kurd de kirin li Heleb, Til Rifat û Şehba. Mezlûm Ebdî di peyama xwe de her wiha dibêje, ew li gel hemû aliyên xwedî bandor û tesîr li Sûriyê di pêwendiyê de ne ji bo parastina Kurdan û derxistina wan bi awayekî parastî û aram ji navçeyên Til Rifet û Şehba ji bo ku wan bigihînin bakurê rojhilatê Sûriyê. Ebdî dibêje, ew ê xelkê xwe li taxên kurdî li Helebê biparêzin. Berpirsê ofîsa me li Rûsya Kamîz Şeddadî ji Mosko li gel min e. Kamîz dembaş tu bi xêr hatî. Rûsya li ser vê tiştekî nû got yan na Kamîz li ser van êrişên ku li Helebê çêbûne? Dilbixwin li Rûsyayê li Moskowayê bi taybetî bi rastî em bêjin bêdengî ye. Bêdengiyeke pir balkêş e. Ev daxuyaniyên ku tên dayîn gelekî bi temkîn in. Îro careke din daxuyaniya Dmîtrî Peskov peyvdarê Kremlînê hat belavkirin. Ev jî di bersiva hîn pirsyaran de ku rojane brîfîngê dide ku bêguman dibêje em piştgiriyê Sûriyeyê dikin û bikin jî. Em rewşê ji nêz ve pişkinîna dikin û li gorî encamên van pişkinînan em ê dê pêgehê xwe destnîşan bikin ka Ji bo stabilizekirine, îstîqrarkirine rewşê çi pêwîst e kirin? Daxuyanî ev qas e. Yanê du cumle ye. Em piştgiriyê Sûriyê dikin û rewşê piştgirîne dikin. Em dizanin ku mesela do Lavrov, Wezîrê Derve yê Rûsyeyê li gel Hakan Fîdan û Hecî Elî Esqer ez barim Araqçî, Abbas Araqçî Abbas Araqçî Wezîrê Derve yê Îranê. Telefonê pêk aniye û peywendiyên wan belê Abbas Araqçî ku peywendiyên yanî întensîv heye di navbera wan de hem di asta jêr de Ji xwe nûnerê taybet ê Serokê Rûsyayê heye Lavrentiev karê wî li Sûriyê ye belam hêjta hîç daxuyaniyê wî diyar nîne belam ev tevger, liv û tevger, hevdîtin bi awayekî întensîv bi rê ve diçe. Rûsya ji xwe wekî karakterê dewletê Rûsyayê, hikûmetê Rûsyayê ve her tim daxuyanî li pey daxuyaniyê nade. Tenê dema ku pêwîst e ku bi biryar êdî gavan bavêjin yan ji pişt gavavêtine daxuyaniyên didin. Lê ji aliyê din em dizanin ku di cepha Heleb û aliyê Hemayê de balafirên Rûsyayê li gel artêşa Sûriyeyê kar dikin û. Pêgehên ev komên çekdar bombebaran dikin ji vir şûnda dê çiqas hêzên xwe, piştgiriya xwe zêdetir bikin em nizanin. Balam di asta pisporan de ku me li gel wan hevdîtinan kiriye dibêjin li Rûsyeyê fikir heye, aliya pisporan de fikir heye ku pêwîst e piştgiriya Rûsyeyê ji bo Sûriyeyê mîna di şerê DAIŞ'ê de be. Weke Rûsya vegere ser vê formatê ku di şerê li hemberê DAIŞ'ê çiqas piştgirî û alîkarî dide Sûriyê gere niha jê wisa be. Lê ji aliyê din em dizanin ku rewşa Ukraynayê heye di ortê de û Rûsya heta hêzê xwe ji Ximêymim û ji Sûriyê hem balafirên xwe hem serbazên xwe jî kişandiye her çend Hêjmar nayê gotin çiqas kişandiye çiqas li wê derê maye. Di van rojên dawî de berê ez barim destpêbûna vê êrîşa komên çekdar yê Heyet Tahrir El Şam fermandarê hêzên Rûsyayê yên li Sûriyê jî hatibû guhertin û generalekî nû hatibû destnîşankirin. Çiqas bandordar be di rojên pêş de bên diyarkirin lê diyar e vê gavê Rûsya zêdetir hêz daye bo dîplomasiyê hem li gel Îranê hem li gel Tirkiyeyê hem ji welatên Erebî û ji xwe em dizanin bi awayekî veşartî hatina Beşar Esad roja yekê li Rûsyayê hatibû belavkirin ew jî nehat piştrastkirin lê di çapemeniyê Rûsyayê de jî behsa wê yekê hat kirin. Ev ê ku di cepê Kurda de rû dide Dilbixwîn Li Rûsya di vê alî de jî bêdengî her wekî berê ji ber ku ji bo Rûsyayê çiqas girîng e Sûriye ev jî tê gotûbêjkirin, ev jî cihê pirsiyarê ye. Lê ji aliyê Kurda ve jî hîç nêrîneke, hîç pozîsyoneke nîne. Lê dîsa jî di asta pisporan de îro min bi dîplomatkarekî jî lêdwanekî wergirtiye, sohbetê me çêbûye, dibe îhtimala ev Tevgerên nû helwêsta Tirkiyeyê hem di cephê Ukraynayê de, helwêsta Tirkiyeyê li hember Kirimê ku wekî erdê Rûsyayê qebûl nake û pirçekkirina Ukraynayê dê bihêle ku Rûsya pêgehê xwe li hember Kurdan biguhere. Ev yek wekî min got di asta pisporan de ye yanî dîplomat e. Lê di warê siyasetmedaran de çiqas ev Tiştên ku li Sûriyê rû didin bandor li siyasetê Rûsyeyê bike, taybetî li hember Kurdan, rojên pêş de bibînin. Belê. Kamez tiştekî din min meraq kir. Yanî qet atmosfereke wiha li Mosko heye ku yanî ji hinek tiştên Esed, ji hinek helwestên Esed ne razî bin? Ev helwest ji zû de heye. Ev helwest ji mêj ve heye. Her çend di asta bilind de nedihat gotin. Belam di asta pisporan de her tim di hevdîtinê me de digotin ku Esad gura Moskvayê nake. Hin gelek pozbilindiyê Esed her tim dihat gotin. Ji xwe weke em dizanin sala 16, 17 heta ku hevdît rêkeftine Rûsya bi Tirkiyê re çêbû, Rûsya çendîn caran heta em dizanin destûrekî jî amade kiribû ku tê de awtonomî ji bo Kurdan pêşniyar kiribû. Esed yekser wan hemû pêşniyarên ku ji aliyê Rûsyayê ve dihat kirin red dikir. Wan dawiyê de ev hewldana Rûsyayê ku dixwast Esed Bi Erdogan re li hev bîne, hevdîtina wan hebe dîsa red kir. Esad mercên xwe yên herî radîkal pêş dixist. Belam van rojan de em dizanin heta çapemeniyê Tirkiyê digot ku Esad bi riya hîn navbeyinkaran êdî riya diyaloga bi Tirkiyê re digere. Ev nerazîbûn bêguman di aliyê Rûsyayê de heye belam ew ê ku Rûsya hewceye Rejîma Sûriyê îroyî ne ev berçawa ji ber ku du bingehên serbaziyê Rûsyayê tê de hene, Himêymûm û Tartus û Rûsya wekî baştir dizane ku her alternatîvekê li hemberê Esed bê Sûriye dê ji Esed xerabtir be. Eger Tehrîre Şam be wekî Selefî em dizanin dê çêwa be yan jî ev hêzên girêdayî Sûriye û Amerîkayê be dê ewa jî layengirên Amerîkayê û Tirkiyê bin, Rûsya nikaribe li gel wan li hev bike, lewma jî neçar e. Piştgiriya xwe li hember Esedê jî berdewam dike. Belê. Gelekî spas Kamêz Şeddadî berpirsê Ofîsa Rûdawê li Moskwa.